Ro em ji vê derê hadir bûyne ber serokatî meşeke. Hêviya me ye serokatiyê ji zindan derkeve û çi hate ser milê me em texsîr nakin. Bi fikrê Rêber Apo em azad bûn û me divê ew jî azad bibe. Îro em xelkê Şingalê weka dayika, weka xwişka, weka bira, weka gêncê Şingalê, weka ciwanê Şingalê em li Sinûnê kom bûna ve meşiga mezin îşela wê çêbê ji ber azadiya serokatî ji heştê Adarê de ev hemle dest pê kirina ne bes meş bi tenê ji me alava heta bi sûretê wî malê mala gerandin got mihê rêbertî mêvanê vê malê ya ne bes vê meşê bi gelek alava Em miletê Êzidiyê xelkê Şingalê tevlî vê hemlê bûne û îşelle bi izna Xwedê me jî û ev hemle jî îşelle bi xêr û xweşî bi ser kevê û hêviya me Xwedê ya serokatî ji nêva wan her çar dîwara derkevê û hêviya me Xwedê ya zûtirîn weqt mehamiyê wî çine balê. Malbata wî çiye balê, agahiyê xêrê û xweşiyê jê hilînên û em milkî erdê Xwedê ben, em azadiya vî şexsê ev aqil û ev fikir û ev rêya rast pîşî me miletê Êzidî kirî, em jî bi wî fikrî re ne, em jî bi wî aqilî re ne, em jî bi wî şexsî re ne, em jî xêrxwazê wî şexsî ne, şexsê xêrê ji me miletê Êzidî re bixwazê. Û zarokê me ser wî fikrî perwerde bike û rêya rast pîşî me bike û me ji fermana û qetil'ama xelas bike. Tiştê ji me bê em jê piştgirîtiya wî kin. Ne bes bi meşe, bi çi karî bê, bi çi emelî bê, bi weke gotî çi bê heta kêrtê geleke ji me dayika heta bi ruhê wî jî bê karibê misada vî şexsî bike yê rêya rast pîşî me kirî, ê min ji fermana xelas kirîn, ê min ji qetil'ama xelas kirîn. Me gelek tişt perwerdê qenc dayîn ber me, tarîxên me deranîn. Heta em gelek tiştan nizanin, heta em perwerdê fikrê serokatî nebêhnin, em gelek tişta ji tarîxa xwe nizanin. Bi xêra Xwedê û vî fikrî em îro li vê derê ne, bi xêra Xwedê wan şervanê azadiyê 2014 me ve hatîn, em îro li vê derê gihane êk. Bi xêra Xwedê û wan şehîdê îro Şeylika Şêbilqasim û Qendîla Çiyayê Qendîlê bi xêra Xwedê û wan xorta û wan şagirtiya ê çar çar pertê parçê Kurdistanê û Êzidiyê cîhanê himiyek hîderê ben bi xêra Xwedê wan şehîda wan şagirtiya em îro miletê Êzidî karin li vê derê em em lê ku di kom biben em jî meşikê ji serokatî re bikin, em jî karekî jê re bikin, em jî piştgirîtiya wî bikin û em heta nemirin û heta em dayike sax in em ê piştgirîtiya serokatî kin ne bes meşa bi çi tiştî bibe û em xêrhatina van xwişk û bira û gêncê me vê derê hima kin û hêviya me Xwedê ye meşa me bi xêr û xweşî bi ser bikeve, serketin bê û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî azadiya serokatî û serketin. Nav û dengê gelê me, saz û ziman karê me. Saz û ziman karê me. Serok û rêberê me, bijî bijî apê me. Bijî bijî apê me. Nav û dengê gelê me. Şehîd rêya me ronî dikin, şehîd sax in ti carî namirin. Serketina miletê Şingala û miletê Kurdistan her çar parçeyê Kurdistanê. Îro meşa me ji ber muamereka ev zêdeyî 25 sal a heta li ser şexsekî. Heke azadiyê ji miletê bin dest re dixwaze. Ew şexsê heke fikirê xwe bela kirî li ser tevayê cîhanê, ne bes Kurdistanê ne bes Şingalê. Gelî hevala li dawiyê de dubare em sopasiya her însanekî li vê derê sekinî û tabek dîtî yanî bi çend tabê bibînin li ber fikirê serokatiyê serokatiyê de ew ji me tê te xwestin. Em bijîn şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, bijî serokatî. Îro ev meş ji bo serokatî û ji ber tecrîda ser serokatî heke miletê Êzidî karibe îro vê meşê ji ber serokatî vê meşê kom bibe û meşeke çêka ji bo serokatî. Em jî weke miletê Êzidî deyndarê serokatî ne heke ev bûne 10 sal in me ser fikr û felsefê serokatî miletê Êzidî xwe bi rê ve dibe û karê xwe axa xweyî derkeve û parastina axa xwe bike miletê xwe bike vêca em jî weke miletê Êzidî weke tevgera jinê Êzidî em jî deyndarê serokatî ne îro min serokatî xweyî derkevin em li hemberî vê tecrîda ser serokatî em jin karibin rabine ser xwe û em azadiya serokê xwe dixwazin û em karibin li hemberî vê tecrîdê em tekoşîn bikin û em karibin serokê xwe azad bikin û ser vî fikr û felsefeyeke 10 salan me xwe ew kiriye û wî bû 10 salin me wî nîzîngî salvegera fermanê jî bûye vê em miletê Êzidî serokê xwe xweyî derkevin û ez jî xêr hatina we dikim dîsa û bijim bijî serok Apo, bijî serok Apo, bijî berxwedana Îmralî.